niha jî nîşaneyên astımê çi ye em behsê wan bikin. Di astımê de lûleyên hewayê teng dibin, nexweş di danûstandina bêhnê de dijwariyê dikişînin û bêhna wan diçike. Di van nexweşiyan de quxik tê dîtin, ev quxik zuha ye û şev ji xewê radike. Nexweş gava bêhnê didin û distînin dikin xirînî û dengê fitikê ji wan tê. Di astımê de ev nîşane bi şev an jî nêzîkî şeveqê wekî qirîzekî derdikevin holê û xwe dubare dikin. An xwe bi xwe yan jî bi alîkariya dermanan baş dibin. Niha jî em behsê xweparsina astêmê bikin. Xweparsina wê de çawa çêbê? Gava me qala xweparsina nexweşiya astêmê kir, bi rastî di navbera wî de sedemên wî jî henin. Hem sedemên astêmê hem jî pêşelîgirtina wê çawa ye em ê behsê wan bikin. Kesên ku dê û bavê wan de nexweşiya astêmê hene, îhtimalê ku di van kesan re derkeftina astêmê zêdetir e. Hewceyê ku ev kes hişyar bin û li xwe miqate bin, di nava malê de kişandina cixarê di zarokan de îhtimala astêmê zêdetir dike. Pitekên ku di zikê dayîkê de têrexa kîlo negirtibin û rastiyê dûkîlê cixarê jî hatibin, zêdetir nexweşiyê digirin. Pitekên ku bi bûjenên alerjîk re pir dûçar mane, zêdetir nexweş dibin. Kesên ku karên paqijiyê, cotkarî û barên tenduristiyê her wisa diçe, wan xebatan dikin, pêtir dibin riskê de ne. Di nava malê de tiştên ku mû pêvene zêde toz digirin. Ji ber vê yekê divê an bên rakirin, an jî bên kêmkirin. Divê mal bê hewadarkirin û nema mal bê kêmkirin. Polen zêdetir dibin astıma demsalî. Ji ber polenan difina nexweş û gevriya nexweş dixurin. Av jê wan tê, dibêhnijin, çavê wan hêsîr dikin û sor dibin. Polenên daran di navbera mehên sibat û gulanên de yên gihan di navbera mehên gulan û pûşpêrê de dibin sedema nexweşiyê. Bi taybetî ji di van mehan de divê derî û şibakiyên malan vekirî neyên hiştin. Heke zehf nehevcebe divê nexweş dernekeve derve û gava derket jî divê dora dev û difinê xwe bipêçe. Gava nexweş ji derve hate malê divê kincên xwe biguherîne û derfet hebin, divê serê xwe bişo. Ajalên ku di nava malê de dijîn wekî pişik, kûçik û kêzik jî dibin sedema alerjiyê. Di mû, tûk, mîz yên wan ajalan de alerjen hene û bi hêsanê berbelav dibin. Di pişikan de li gorî yên din alerjen zêdetirin. Ji bo xweparistinê divê ev ajal ji malê bên dûrxistin. Heke nê jê dûrxistin jî divê bên şuştin û paqijkirin. Divê mirov nehêlin ev ajal bikevin oda razanê. Malên ku ev ajal tê dîtin, divê ev mal zêdetir bigêziya ceyranê werin malaştin. Di nava malê de jêrzemîn û serşo cihên tarî û bêhewa ne. Divê mal bênavber werin hewadarkirin û nem bê kêmkirin. Rûberên şil divê bêtederjanê werin paqijkirin. Divê tiştên genî û pûş ji malê bên avêtin. Lê cihên ku hewa qirêj e, divê nexweş zêde dernekeve derve, egzersîzên giran neke, şibakan wekirî nehêle û xwe biparêze. Nexweşên astêmê divê teqez cixarê nekeşe û li cihên ku cixarê tê kişandin nemînin. Di hundirên malê de divê sobe û kûçikên bêdûkeş neyên bêkar anîn. Ev nexweş divê xwe her cûreyê dûkilê dûr bigirin û xwe ji bêhna parfümê, ji mateyên paqijê, ji tiştên sorkirî, ji sprey û boyaxa biparêzin. Kesên ku astım bi wan re heye, bi hêsanî nexweşiyên din dikevin, ev nexweşî gava li astımê zêde bûn revşê xirabtir dike. Nexweşiyên astımê divê wekî nexweşî zekem û grîp bi wan re hene dûr bisekinin. Di sermayê de divê nexweş zêde egzersîza neke û xwe ji sermayê biparêzin. Lê heke hewa xweş be û nexweş bi qasî karî be, dikare egzersîzan bike. Kesên ku bi nexweşiya reflûyê dikevin, astım li wan giran dike. Bi taybetî jî gava quxik derbas nebû, divê em nexweşiya reflûyê bikevin şikê. Niha jî em behsê tedawiya astêmê bikin. Piştî ku nîşaneyên astîmê hatin dîtin, divê di zûtirên demê de teşxîs bêdanîn û tedawî were dest pê kirin. Di asêkirina qrîzan de li gel tedawiyê yên sereke tedbîr û hişyarî ye. Divê nexweş dermanên xwe bi rêk û pêk bikarbîne, xwe ji sedemên nexweşiyê biparêze û di wextê xwe de
here kontrolê nexweşiyên ku di axiftinê dijwariyê dikişînin lêv û neynûkên wan reşûşîn dibin, dilê wan zêde lê dide û yên ku êdî nikarin xweş bimêşin û karên xwe yê rojanê nikarin pêk bînin, divê herin nexweşxanê tedaviya xwe bikin û dermanên xwe yên bi kar tînin sererast bikin.